Kurdistan xaka aştiyê ye. Di bin vî sernavî de xoleka topapê ast bilind ji lîstikvanên Rojavayê Kurdistanê yên li Hewlêrê û kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê yên ser bi Hewlêrê ve dimînin ku ji 20 tîman pêk dihat. Roja Şemiyê êvarê siyê meha heştan 2019ê li kampa Quştepa ya penaberên Rojavayê Kurdistanê bi dawî hat. Tê derka beriyeke bihêz li ser destxistina pileya yekem û qehremaniya xolê hate kirin. Bi cemawerekî perwerê werzişa topapê ji biçûk, ciwan û temenmezinan maça dawiyê ya Xola Kurdistan xaka aştiyê ye. Di navbera herdu tîmên heval ya kampa Qoştepe ku piraniya wan leyistikvanên kampê bûn û tîma Hemedaniyê ku ji Hemedaniya kampa Gewregoskê û ya Qoştepa pêk dihat. Di nav wan de leyistikvanên xolên Hewlêrê û tîm û yaneyên wê de beşdar dibin. Serbarî hin leyistikvanên Rojavayê Kurdistanê yên di xula Sûriyê de dileyistin hat lidarxistin. Herdu tîmên xwedan leystikvanên bi ezmûn û navdar û zîrek ji ciwanên Rojavayê Kurdistanê rikaberiyeke bi hêz û germ encam dan. Tîma Heval karîbû serkeftinê bi heşt golan beramberî du golan li ser Hemedaniyê bi dest bixe. Di dawiyê de herdu tîm û navbendê maçê ji aliyê birêveberên xolê û rêxistina Antersoz ve bi seqayeke werzişî û keyfxweşiya zarok û ciwanên kampê bi serkeftina tîma Heval hatin xelatkirin. Fewaz Smaîl keptinê tîma Hemedaniyê ye. Li ser sedema neserkeftina tîma xwe û çawaniya maçê wisa ji kamîreya Radyoya Rêbaz re diaxife. Zêde anî laeba ji min fehm nedikir sûcê me bû. Tensîq navbêna wan tune bû. Altê yek ji te tê ênbarî dixist. Wan bû laeb ji wan fehm dikir û sala wan xweş bû, saeta wan xweş bû, pîroz bû ji wan re. Ev lîska xweş dibarî. Fewzî û Rêzan du leystikvanên tîma heval in. Behsa serkeftina xwe di maça dawiyê de dikin. Dema tîma mirov di leystikê de destek be, bi mêranî û zanebûn bilîze, bêguman tu astengî li pêş serkeftinê namînin. Amajeyê bi hevalên xwe yên herî serkeftî di maçê de dikin. Nadiye anîbûn, hicûm anîbûn cem me. Gotî Rexîb ji me re bil-Elemîn û Teala me wefqandin. Ê gelkî lîst nava de rastî Silêman ez gelkî spasiyê dê. Cem min texsîr nekir, gelkî xwe diavan ew jî û Ehmed jî û Raf Ferda jî. Ez gelkî kêfxweş im û baran heye serî yanî serkeftin. تنظيما ما ولا دوري حتى تاليفا ام حمو دستك بون يعني يعني تشاوا انه خلص ام ما دفاعا كامبا خو انه ام ام فريقا كامبا ما بون او مثلا فريقك كامبا قدي كامل هات تقريبا نجومي نجومي سوري جيبون يعني لعب لعب قالك جواناك انديه سوري دد ليستن وبقوات يعني بقواتك قوات جهاتن بس هو جي ام يعني وقت بيجي روح شبابنا ما دبو ويعني تنظيمك تنظيم شخو ما كر واولا مباراه حتى تاليا ويناكي طبعا ما حموكا ما جو ام يعني ام احتراما نجوما قلك يدقرن اري او نجومن بس امشي ام نجومن وهي هي مستقبل قلقي بيشما هي وام كارم بربحن بالفعل الحمد لله ام ربحين ومن نتيجه كما زنجي الواكر يعني Li kampa Qoştepa berdewam xolên topapê tên lidarxistin. Lê xola Kurdistan xaka aştiyê ye. Yekem xola ji mafê her tîmekê bû ku leystikvanan ji dervey kampê tevlî tîma xwe bike. Tevî ku beşek ji leystikvanan nerazî ne ku leystikvan ji dervey kampê di xolên kampê de beşdariyê bikin, lê beşê bêhtir û herî mezin dibîne ku asta teknîkî û rikaberiyê bi beşdariya vekirî ji leystikvanan xweştir û ast bilindtir e.